Bi navê hemû xebatkarên Xelat TV êvar baş. Temaşevanê hêja şewa ku dizanin bernama me taybetî ye. Ji ber ku şeş vê mehê de xezeb kî welatê me de peyda bû. Ev xezeb îcar li ezmanê ne wekî bombebaran û ne li ser erdê bû lê bin erdê hat. Ev xezeb ku gelo dibêjin Karesatê xwezayê navê wê erdhêj bû. Erdhêj ku navenda xwe li bajarê Maraşê bû, meziniya xwe 7.7 bû. Lê dema ku meriv binêre dîmenê erdhêjê dilê merive dişewite. Li bin ev erdhêjê de ev qas dengê nalînê dihat, sar bû, zivistan bû, tarî bû. Li heta îro heta îro agatarikê gihîştine me heta îro bû îro nehê neh roj derbas bû heta îro 38,000 zêde kes jiyana xwe dest da heta 80,000 jî birîndar in. Em berê ji malbat û xizmê ev miriyan re sersaxî dixwazin. Rûyê miriyan şad bin, li birîndaran jî vergera tenduristiyê dixwazin. Temaşevanê hêja şewkîn dizanin bernama me li du zaravayê Kurdî ye. Li ser vê mijarê du mêvanê me heye. Mêvanê me yek lêkolîner Evîn Çek xanim e. Evîn Çek xêr hatî. Xêr li we bî, şevek bi xêr û xweşî. Gelek spas. Mêvanê din jî hûn zanin yanî nas dikin, hûn Evîn Çek xanim jî nas dikin bêguman. Mêvanê din jî li du zaravên Zazakî, du zaravên Kurdî ser diaxife û dinivîse nivîskar Roşan Lezgîn. Roşan tu bi xêr hatî, xêr ama. Nên xêrê de bê. Roşan Lezgîn her çi re ver ez tora wezara peşkerî çike tê nika Amed dera Diyarbekir dera her çi re ver ez wezara van jî zaf zaf derbas bûm. Ayra tepiya jî ayra tepiya jî ez wezara van to dî to hadlej dî to erdlej dî ê rojan tu xora uca de biya nika hîna jî uca dera. Bi vateyê re balkêş tora vajî to çi dî çi nêdî an jî nika halê Diyarbekirî rewşa Diyarbekirî ser tişkî ra binê qal tayê qal bikerê. Belê ez sere de enê vajî semedê programê şima ez şima pîroz kena xebata şima û kesê ke eno erdlerz de ma vaj heyatê xo kerdo vindî rehmet kerdo ez hemine rê Homay ra rehmet wazena sersaxî dana merdimanê înan û înşallah Homa sebir bido înan ê ke birîndarê zî Homa şîfaya xêrî bido înan û ê ke mexdûrê teber ra yê ez hêvîdar e ke gamêk verê cû biresê yew rehetîya ke heq kenê însan rehetîya heq keno ez verê enê temenîyanê xo îfade bikerî. Ê dima ez vajî ma Diyarbekir de yê. Mi bi xo emrê xo de mi çend erdlerzî dî. Mi erdlerzê Licê dîyo, ez yondes serre bîya o wext. Ê dima erdlerzê ke ma Diyarbekir de zaf hîs kerdî, ma vaj erdlerzê Xarpêtî ma dî, erdlerzê Çewlîgî ma dî. Enê ma Diyarbekir de zaf baş hîs kerdî. Feqet eno erdlerz temamen yew yew çîyo bîn bi, yew felaket bi, yew tofan bi. Bînayê ma de ki tamam de tam di deqey di deqey wext zaf zêde yo. Di deqey yani se deq se deqa yani se saniye ra cor bêvindertiş bi şîdet erd lerza. Yani hesab bikerê ma binê cey ra perey û ma wişk bi miyanê berî de bi dês girot bi tabi ma xo şaş kerd. Ma nê esas usul o qeyde nîyo feqet merdim xo şaş keno. Merdim çiqas zaneye bo zî merdim nêzano yew rewşa bi eno qeyde şoq de hewn ra wurzo saete çar çariner hewtes deqî vêrena dest serê sibay merdim senî bikero. Ma wişk bi dês giroto ma nêşkenê xo wegêrê. Yanî hende yew erdlerzêko bi şîdet bi. Ê tabî senî ke vinderd milet pêro vazda teber ma zî vazdey teber ma amey tebera vewra bibî erdo vewra bibî yani du roj Roşan ma ev bike saete çend bî? Gelo saete 4 hewtês deqe viyartêne dest pê kerd. Ser sibay. Her ser sibay. Dest ser sibay yani. Yani herkes hewn de vakti hewn bi herkes hewn de bi. Hewn giran yani hewn ser sibay şima zani hewn tewr weş a saate de bi. Ez bi xwe tam o wext de eşya lewa bo amê ez şiyar biya ez tam xilmaşê hewnî nêbiya erdlerze ya em bi xwe şiyar biya mi kê xwe şiyar kerd. Tabi ma amey teber sek ma va vewra erdo bi yani qasê ma va 4-5 giştî vewra erdo bi û variş est bi yani varayne zafê ma xwe rê warwey viran ma yani bi cilanê xwe ma xwe eşt teber. Tu nişkenî bifikirî ki tu çiya xwe ra dê cilanê xwe xwe ra dê qabanê xwe xwe ra dê ma vaj puncanê xwe pay kerê ê çi nîn to vîr. Beşik beşik beşik. Ma şî tabi teber ra bilet pêro ame teber domanî qicekî estê yani yew tofan zaf zaf xirab o oku cuyen ancak zano nişken eka ifade bikerî ifade nêbeno. Ters tersê mergî tabii ki giran o ruh şêrîn o herkes mücadeleyê hayatî keno nêwazeno bibiro ama eno yew çiyo ku ma va destê to de niyo. Rast Tabii ki ma tebera mendîme ma tiya varnikê ma de yew park esto ma park de mendîme binî daran de ma vanê wa şilîn nêkero ma ro û erebey bibî ma xo rê zerê ereban de ma mendîme. Teber serê bi hava serê bi sert biya zaf sert biya. Belê şiliyeka zaf serdine nêbî feqet nika sert o. Nika Diyarbekir bi şev binê sıfırî de heta 7-8 derecey şino nika serdê ku wişka esto zaf serd o. Xulasa ma amey kiye ez û xanima xwe ma amey domanî tebere mendî ma amey kiye û saete diyê badê nîma rojî de erdlerzêko ancî bi o qeyde bi. Ancî hende dewam kerd. Wexto ku qirpî gunena bînar û zarê merdimî teqeno yani tofanêko zaf giran bi homa niyaro serê tu kesî. Tabii ma Diyarbekir de eno hîs kerd. Merkezê enê ti zanê Maraş Pazarcık de biyo û derûdormey hetê İskenderû ser, hetê Xatay ser, hetê Antakya ser hîna zaf biyo û telefatê wica daha zaf biya dewan îne de biya. Evacê homa reyna en tofan nîşanê însanan nêdo çünkü însanê ma vace ê ku bîna xirab virazenê ê ku ya kes merg heq nêkeno ama însanê masumî zaf ê yani şar o am û xas o. O semed ra homa enê nîşanê kesî nêdo ez vaj se. Rast, amin. Elbet ez olar anca to rê derheqê hadley de tayê şa pers bikerî çike ra te ra gerbagerm ti uca de ra ti tabi ey ki to diyara to zey ma niyo. Roja verî wext ez to ra telefon bikerî ez çike raştiya pers kerî. Lê roja verî wextê hadlercî bi yani insan neşîno çi bike yani her çi yani ma vajime ki herkes teşkele der herkes carê xo xelas der o wext münasip nebi münasip nebi akır ana roja rasteme tu ve suva bisema anca sıra pers ker ez nara vazara Erbil Hanım ra pers kerî. Erbil Xan teci yani er te yani bi dimara ev dimarê te ciddi yani vek herkesi te ciddi lûr nebî meci em jî li wir em dîn. Rastî çawa ku min got dilê merivan dişe dilê mirov dişewite. Gelo li berê jî erhêj bû li Tirkiye Kurdistanê bi taybetî Kurdistanê erhêj bû. Erhêjê dawî gelek mezin bû. Yani dibêjin ya dibêjin rastî heftî heft xala heftan bû ku ev erhêjî wisa mezin dibêjin hezar û çi salan bû. Yani du sal berê 1882 da bûne bûye. Dîsa hemen heremê de çêbûye yani. Wê demê jî li Helebê 7000 kes gor daxuyane gor avete dîsa jiyan xwe dest ew. Yani tu çi dibêjî ji bo wê erdhejê? Yani meriv dikare gerek tişt bibêje lê mesela ez berê dixwazim nêna te gudar bim tu çi dikarî bibêjî ji bo wê erdhejê? Niha serî de ez goriyan ra meriyên goriyan ra sersaxiyê dixwazim bi rastî em dûr ez dûr im ez dûr im dilê min wan re ye mêjiyê min wan re ye ez gelek xemgê bûm gelek tesîr li ser min çêkir ez nikam serê dîmenan bikim. Belê, belê. Rastê ew e. Ew xeza ye, xeza gora qanûnên xwe çi pêwîst e wî dike. Her jûrva tê, xarê ve tê, hevditan dide jûrva tê, hevditan de xarê ve diçî. Em nikan pêşiya xezayê bigirin. Xeza gora qanûnên xwe dijî. Em wekî meri em dikarin tedbîrê xwe bigirin ser me gelek giranî tesîrê neylê gelek giranî ziyanê nede me. Em dikarin viya li vê bi aqil, bi gora zanînê, bi gora baqiltiyê tedbîrê xwe bigirin ki em neyşin. Em qurbanan goriyan nedin. Ez zarok bûm 1969 bû ez bar dikim em li gund bûn xaniyê me du qat bû xaniyên berê bûn. Yani her dez em dibêjin her lerziya. Her lerziya pir ama pir sivik bû. Te bîra min kevir ket. Xanî da kevir ket. Ev bûye alî bîra min de mar. 1969 bû kîjan sal bû nizanim. Na dema min ser Lütfü Fikri Kürdizade likolîn dikir. Ve deme ez rast hatim 1980 vilayete Sêvazê de disan her dilerzî gelek zayat dide hem her dilerzî dû wî da jî baran berf nebariye û xela çêdibî. Xela çêdibî xarin tune Meclisi Mebusan ya Konstantinopolisê mebusên Osmanliyan ser vê mijarê xeber didin dibe pêwîst e devlet alîkariya mexdûran bike. Her lerzê û xera jî heye her du jî gelek xirabî ser meriyan tesîr dikin. Ev va va felakete îro va xezaba îro pêşta hatiye zanîn xebera rêvebirên wî dewletê heye. Ez medya çepameniya zimanê Tirkî gudarî nakim, takip nakim loma xebera min nabî. Dama her lerze dû da ser YouTubeê ez nûçeyan geriyam ez rast him bisporan hatim wan qezî dikir min gudariya wan kir û sê çar salan zêdetireke xebera wan heye ew kesên bi zanîstê ve alaqadar in dibin ew ê li vê herêmê her bilerzî ew ê xirab jî bilerzî gora wî pêwîst e tedbîr werin girtin. Ha kes tedbîr nagiriye armanc cuda ne. Dema zaroktiya me li welat na ew hat bîra min. Pîrika min dema çîrok me re digotin, vêca digot dunê ser ostiriyê gakî sûr e dema gaxa livand lerziye her dilerzî. Zarokatiye de me wer bawer dikir gayê sûr dema qariye yan jî xwe lerzan her dilerzî. Lazim e ga neqarê herê. Vêca re dema em bi zanîn ve rû hatin me em îro dizanîn rastî çi ye. Çitan dibî. Mesela 2005 ez Misirê bûm û gencikî Misirî rehberî me re kir qala wekê kir. Süveyşê bigire heta jûr qala we herdê kir. Got ev her berê ne zeliqiye bû vê derê cuda bû. İşte nizam beriye çend sed salî zeliqiye ye. Ê deme ev serê min da ma. Min got dema vê derê ev fay heye firiye tehlikeye demek ki her dem dikare bibî problem. Niha bi ve her derzandinê min tam agahiya wê tiştî girt ta li İsraîlê deryaya sor bigire heta welatê me tê tehlikeyên pir mezin rojên pêşiya me de salên pêşiya me de jî em bi wan ve rû bi rû ne. Pêwîst e gora wî here em tedbîrê xwe bigirin. Rast e yani rast e jixwe pispor salan bi salan dibêjin yani eşkere dibêjin dibêjin ev yani xeta wî çêkirine divê ev xeta erdê ji ku dest pê dike heta ku li bin kîjan bajara derbas be yani eşkere kirine her kes jî dizane yani ne mesela kes dizane li ku derbas dibe çi dibe yani hece Çewligê min jî dît dema ku çawa ku Roşan behsa dijê ertêjê dijê kir ê Çewligê min jî dît. Yani wê demê me tişt nedizane û xwe re em çi bizanin. Lê vê demê em bêjin pîspor jî. Ev qas sire bû nedizanîbû ev xeta erdê çi ye nizanim ku têk ê îro her tişt eşkere eşkere dibêjin yani ev xerîta wan derdixirin divê li wir dest pê dike nizanim sînorê ereban dest pê dike tê li bin Îstanbulê derbas be nizanim ku ku li bin Çewlîgê li ku yani eşkere ye. Ne îro bi salan e eşkere kirin lê dîsa jî çi bûye dîsa erdhej dibe erdhej dibe yani lê meriv dikare mesela wek welatê Japonya hema her roj dibêjin erdhêje lê kes namire ji ber ku ev wana tedbîra xwe girtiye li gor erdhejê li hember erdhejê yani xanî çêdikin îmara xwe çêdikin ji bo me yani kemasî ev e kuştin jî li wir tê ez dîsa vegerim te ez dixwazim dîsa Roşan re bipirsim. Roşan Seketovato ê Licê dî ma ê Çewlîgê dî ê serê êrê ma vîrê êrê to vîrî jî nika em ser derbaz bî serî derbaz bî erdlerzê bînî bî ma înan jî dî ne seran de zaf kesî derheq yani psikolojî zaf qala erdlerzî ke çi ko çi niyo yani zanyariye jî zêde var. Mesela wextê serran be serran var ke İstanbul tehlike der o. Yani ey eşkera var. Yani İstanbul tehlike der o. A roje yo psikolog İtalya'yı var ki ez şikina serre bidi. Hatta hiris serre İstanbul harlez beno. Hiris serre. Ey ve Hiri ya hiris. Hiris vallahi var hiris. Yani mi heni var. Hiris. E psikolog ben ama neşkine serre bidim ben. Yani yani takriben o takriben vanu hiris sar yani hiris sarani verni made. Yani va bizedeyi e, psikolog İtalyan va bizedeyi zedeyi hiris serre. Heni var yani mi heni var. Yani Basim o ki endi zaf şi eri zanayane yani endi zaf şi insan zanayane. Nika başka herler bir onca racim vafan kerke çıkas ke beri zanayane zaf şi onca tedbir ne amı gruptan hatta binacı yardım amey çekenlere evlecide mesela hatta devlet de hatta binacı mabeni Kurdan da ta yardımı amey viraştene çi bi mesela hatta rêxistinê tayê Kurdî û Weqfê Barzanî heta Weqfê Barzanî jî yani yardım çeke. Yani bu şey zaf weş bi tabii. Yani weş bi. Yani felsefe a ke nu organizasyon bes bi yani kemasiya xo çi bi yani raserat zaf yardımı xo bir res şarê ma. Kira no derexte tay malumatım Belê ez wazana hem derheqê Diyarbekir de çünkü ez Diyarbekir de hem geyrena hem bi dîqet bala xwe dana ser û hem jî derheqê persa to de tay çî vacî. Belê, belê, belê. Nika tabii ki ardimo verîn şarêk e yani di hîrê rojê verînê de hîrê rojê verîn de ez merdim eşkeno vaco yew müdaxaleyê dewlete zêde çinê bi. Çi? Yani ma nêdî yani eger bibizî mi zaf nêdî fakat ma vacî belediye ma vacî AFAD ku tiya yani ma vacî ê ku eno karê erdlerzî de şoğliyanê ma vacî sey itfaiye falan înan Diyarbekir de wextê xwe de karê xwe kerd. Mesela a bînayê ke nizdîkê ma de rijiya bî xwe ra ez enî zî yew reqem bidî Diyarbekir de hewt bînay rijiyay o erdlerz de dima nê tam wextê erdlerz de o verin û o dîyin de hewt bînay amey war şeş bînayan de însanî estbî. Yew bîna bibî vengê yew bîna veng ameye war. Enê şeş bînayan ra yew tera nizdî ma de yani anî qasê hîrê deqey ma ra dûrî ye yani ma vaj 200-250 metre ma ra dûrî ya. Vengê ametiye ez badê erdlerzî dest deqey badê erdlerzî eşiya ser o wext ra ma vacin nasan, dostan, merdiman, cîranan ê ku wica hedre bî înan dest bi xebate kerde bî. Ê tabii heşt qatî bîna wa cor de ameybî war qat tebeqe tebeqe pêro erd niştî pês. Yani ez bawer kena ê qatê ser ra çend kesî a bîna ra panc şeş kesî amey vetiş. Yani şar bi xwe hani bi refleksêko îptîdaî yani hema çi destê ra ame hem xwe xelesneyne hem jî waştine cîranê xwe bixelesno. Fakat bad cû pey der pey rojê hîrîna re pey hem dewlete organize biye yardım kerd û hem zî. Ma vaj enê dezgey sivîlî îna kî eşkey xo organîze bikerê daha bi aqlo selîm çunke hîrê rojî ser de şino hema heşê merdimî yeno serê merdimî. Diyarbekir de sek mi va hewt bîney rijiyey şeş tene de însanî estîbî. Ez wazena tay reqemê ke min arê dayê mi va ez tîya bidî wa biyê zanayîşî. Pêro pîya ez vana qey 370 kes ya zî 369 kesî wefat kerdê binê bînaya de mendê. Labelê di bîn ez texmîn kena yew ya di bînaya de hema xebatî temam nêbîyê. Yanî bena ke ena reqem bivurîyo çend kesî bînî zî îlawe bibê. Yanî zafê bînayan de xebatê xelesnayîşî qediyaya binê di bînaya de hema dewam keno. Yani roja bîn new roja newî de roja newî de ewro roja new rojî derbaz bî ya yani ti vajê ti vajê hata nika keso ke îmkan îstîmal xo ke esto henî bi weş raxeleseyîş esto. Nê. Çino çike new rojî şerif bî yani new rojî. New rojî binê enê çî de enê ewkî de û qatanê binîna de ez bawer nikena. Nê. Enê bajarê ma yê der û dorî zî ê zî lez amey. Ma vajê mi dî Bitlîs ra ameybî, Şirnex ra ameybî yanî beledîyey amey yanî îna zî ê ke firsetê xo dî amey bi ewkê xo zî amey. Axir yanî der û dor ez semedê Diyarbekirî vana enê bajarê ma yê der û dorî zî amey Diyarbekir. Ti zanî Diyarbekir zî yew xusûsiyetê esto Diyarbekir tenya Diyarbekirî tede nîyê. Rast e. Mentiqeyê der û dor ra, Çewlîg ra, ma vaj Batman ra, Şirnex ra, Mêrdîn ra, Sakarya ra însan pêro Diyarbekir de o. Belê kozmopolit o yanî. Belê. Qasê 1000 kesî zî birîndarî bî û teqrîben enê birîndara ra ez vana qey dorê 30 kesî nika ma vaj servîsê giranî de yanî tu dî vanê ağır bakım ünitesi de ê üniteyanê girana de tedawî vînenê. Fakat sek mi va ez bawer kena o galerya de û ena bîneyê serîn apartmanî de tewr peynî de ê mendê xebatê xelesnayîşî hema hema qedîyenê. Belkî nika qedîyeyê belkî ameyê peynî. Ez feqet asıl felaket felaketo pîl Diyarbekir de badê erdlerzî yo. Ez wazena eno derheq de eger destûr to bibo binê qisey bikerî wextê şima bibo. Kerem ke. Felaket erdlerz ra pey yo Diyarbekir de. Çî rê? Her het ra henî her het ra texmîn kena. Erdlerz ra pey felaket henî yo. Nêrijiyey feqet mesela eyro mi tay malumatê îstatîstîkî arêdey Diyarbekir de 520 tene bîna eno o Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bizzat ê va Diyarbekir de 520 bîna ê ku nika tespît bî gereke acil bêrê rijnayîş. Nêverden kes jo mor kerdê derî dormî negirotê zafî îne însanî nêşkenê eşyox miyare vecê. Ana hesab bike hema şima zî însanê ma vace ti nişkava de berê xo re veciyê tewer her heme çî tu kiye de û ti nêeşkenê apey agerî kê xo û bîney to gere biyo rijnayîşî. Ya hesab bike. Yani eno hani tamam ê ku merdê ê ku binê bîna de merdê ê ku bîna rijiyaya ma fam kenîme. Feqet eno travmayê giran a. Travmayêka giran a. Heme çî to zere de mendo ti nêşkenê şê. Ez êro binê kuçanê Diyarbekir de geyrawa mi çend hebî fotoğrafî zî antî ê hema hema her kuçe de tay insana eşkey hema çi perçeyê kê xo ra bixelesnê girotê ardê eştê wica û banê Diyarbekirî banê ku şê ci çin yani 520 bîna wexto ku bêro rijnayîşê her bîna de wina texmîn bike ki 20 tene 30 tene kê esto. Eno sere şino. Eno insan ça ca dano xo û eşiyê xo beno ça nano ro. Xulasa 610 tene bînay zî orta xesar yani wasat xesar nîşan diyeyê. 5367 bînay zî ancî xesar yani xesar yine esto. Xesar zî gerek nêşê zarê bînay û 5500 bînay zî bê xesar estê. Enê bîney ke xesarinê kekî Ramî enê bîney ke yan zî gerek ke bêrê rijnayîşî pêro saranê newayan de viraziyayê. Çî saranê newayan de çira hende bîney seqetê çira okey? Şima zanê welatê ma de 20 serî 30 serî ana şerêko zaf xirab şerêko. Ez nişkim çi tarîf bikerî ame dewam kerdiş. Şarê dewa 4-5 hezarî dewî amey veşnayîş, amey vengkerdiş, enê pêro amey bajaran, zafîn amey Diyarbekir. Ê serran de hema kam eşka yew ersa de bîna werezno, bîney wereznay. Müteahhit bo, müteahhit nêbo, fam bikero înşaat ra, fam nêkero, her kesî bîney viraştî. Bîney 7 qatî, 8 qatî, 9 qatî, 10 qatî. Derhal zî roşiyêne, kamî yew temel bikendêne, yeno mi vîr, serranê newayan de, neway 3, neway 4, neway 5, neway 6, neway 9. Kamî yew temel bikendê, to ewniyên ku ho uca yew temel kendo, yew hîm ronano, 4-5 tene şîne vatê ez pêşin peranê xo dana daire gîna. Çünkü ca çinê bi şêrê. Îne sekerdî wina bê zanayîş, bê ku müteahhitî ra fam bikerê, bê ku ma vac heta malzeme û sağlam zî nêşuxulney, leze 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 bîney viraştî, enê pêro ê bîney nika 520 tene heta eyro ê ku tespît bîyê, ê ku ekîbê mühendîsî eşkey bigeyrê, ewk bikerê, ke ez ê zî eşkena yew reqem bidî, nezdî 25 hezarê heta nika kontrol bîyê. Ama Diyarbekir de bîney zaf ê. Ya ê ku kontrol bîyê zî qismêk tera gerek newe ra kontrol bibi. Çünkü ana leze leze kontrol merdim tam nêzano xesarê çi yo. Tay bîney estê ma vac bê xesar rapor danê ama roca bîne dikan kenê a ewniyeni ki a binê bîna de çünkü o wext wext mühendîsî ameyê darabe giro tew biyo nêeşkey şê zerê dikanî. Dima ewniyeni dikan kenê a ewniyeni ki kolon feteqnayaw, kolon dereznayaw, kolon şeqnayaw, kolon kuyayaw. Ma vac ho rijiyeno, bîna rijiyena ferq nêkerdo newe ra rapor danê ci. Yani enê reqemê ku min dey zî reqemê sehîhê nîyê beno ku bibedelê û hema nêmekî Diyarbekirî zî kontrol nêbiyo. Felaketo giran esas eyro pey Diyarbekirî dest pê keno. Enê însan şino ça hewiyeno, eşyo beno ça nano ro. Û kesê ke ena rewşe ra zaf ena rewşe zaf suîstîmal kenî zî estê. Tamam şarê Diyarbekirî baş o, ewk o filan. Mesela ma vac enê ku kiya ewk kenê, hewelnenê. To dî ewkî ne estê danê verê banî, ban anê war yani hemaltî kenê, ma vac kiya hewelnenê. Hetanî nika yew ban zerê Diyarbekir de bi 4 milyonî hewelnayne. Nika gama bîne me persa merdimê ma vano min re vato 25 milyonî. 4 hezarî ça, 25 hezarî ça. Yani ma vac 6 qat. Ê ku ma vac ena rewşe ra tabii ki mühendîsî ma zaf başî zî estê tanê tay mühendîsî zî xo rê yew piyase viraşto vanê enê ekîbê Çevre ve Şehircilik Bakanlığı amey bînê şima de ma vac kontrol kerdo rapor da fakat esas rapor ma danê 20 milyon bidê 30 hezar bidê ma yenê ma işte karot genê ma yenê çi genê ma analiz kenê ma ew danê şima tabii o çi îne zî ma vac yew çiyo resmî niyo, yew belgeyo resmî niyo, yew wesîqeyo resmî niyo. Tenya senî ma vac şarî ra pere bigêrê. Ê ki suîstîmal zî kenê zaf estê. Hetê ardimî ra eger ez dewam bikerî ya Ne devam bike, devam kerem ke. Yani hetê ardimî ra ma vac caw vîtrîn, caw ku serê rayîr de o hîna zaf enê dezgeyê dewletî mi dî uca bî. Mesela sey İHA nan deyne çadırî ne uca bî. Fakat zeray mehla de hîna zaf dezgey sivîlî ê Kurdan bî. Yani ê ki ê derê dormê ma bî îne alaqadar bîne. O çî xebata ma vac xelesnayîşî zî yani ti zanê gerek hêdî hêdî bibo, gerek bi wezin bibo, bi ewk bibo. Ez nêzana tabii ez xelesnayîşî ra fam nêkena. Ez nêzana a xebata xelesnayîşî çi ya. Fakat hani dades rojî eyro çend o eyro new o. Kek İlhami eyro newê erdlerzî ev aşmik verî cû biyo. Yani hende mi rê rojî diqat yenê. Yani merdimo ku tede cûyeno wext ci rê normal niyo. Mi rê anormal o ez nika ez vana aşmik verî cû erdlerza. Tabii ki ez nêzana senî ewk bî fakat hani 27 tene gane binê ewkî ra veciyey. Belki ma vac daha itina, daha xebatêka raşte bibîne, belki daha insan zêde biveciyene. Fakat ancî ez wina texmîn kena dorê 30 kesî gane binê enê şeş bîna ra vetî. O zî zaf keyfê merdimî ano ku me vac insan gane amo vetiş. Tabii ki ardım. Zaf baş o, her kes xêr, kesê xêrxwazî zaf ê ke ma vaj wazenê ardim bikerê. Labelê eno ardim gerek ke merdim bizano çi lazim o. Yanî o wext îhtîyacîyê ê depremzedeyî çi yo, ê erdlerzî, ê afetzedeyî çi yo, gerek ke merdim aye baş tespît bikero, o qeyde ew bikero. Eno het ra ma vaj zaf selapatî yew ardim bi ez vana qey. Û ardim senî vila beno derheqê ê de zaf ewkê min çin yo, malumatê min çin yo. Çunkî kesê ke heqeten maxdûr bîyê heşîne xo ra ardimî ser o nîyo. Heşîne ma vaj merdeyê ê ser o xo ra halê xo de o. Vano înşallah ez merdeyê xo binê çî ra vecî, ez bizanî ke ez cenazeyê bivînî, ez bizanî ke merdo. Ez nêzana tabî tam senî vila beno, tam çi beno, Diyarbekir de çiqas amo vilakerdiş o het o derheq de malumatê çin yo. Feqet eger destûrê to bo ez ti zanî ma tiya rewşa ma zî zaf baş nîya, ez nêwazena zaf dewam bikerî, şima eşkenî to Evîn xanime dima xo rê ekî sohbet dewam bikerî. Ez çend qalê peyînî zî vajî. Nika ti zanî eno 10 wîlayetî ke erd lerza û tede sey ma vaj halo awarte amo îlankerdiş. Yanî rewşa umûm rewşêka ma vaj ewke amiya urfî amiya îlankerdiş. Yanî olağanüstü hal îlan biyo û pêro afatzedeyê êdî en şarê ku ma vaji qeydê îney nifûsî qeydê îney roniştişî îqametî îne eno mintîqe de û pêro afatzede yenê hesebnayîş. Ez wazena tîya bi eno munasebet madem ke ma beşdarê eno programî bî ez enî zî vajî. Wa şarê ma ti zanî kurdê ma nêzanê huqûqê xo yanî huqûqê xo dima nêzanê bigeyrê. Xora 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 min to ra ay pers kerd yanî dima Evîn xanime de ez wazena to ra na babete to ra qesî bikerî pers bikerî. Ez nika wazena Evîn xanime de pers bikerî ez ew ra min huquqî ser heqê huquqî ser ez wazena to ra qesî bikerî yanî to ra pers bikerî. Ez binê qisey kena û sek min va ez gere vecî. Wextê to şino. Belê. Eger destûr şima bibo. Kerem ke, kerem ke. Eger şima qusur nêanî, Ne, çünkü kerem heqeten ke. rewşa ma baş nîya. Diyarbekir de seba xatirê şima min waşt ez beşdar bî hem xo îfade zî bikerî û hem zî Zaf wes war bi, zaf bi wes eno war bi. munasebet eger ez qisey bikerî wa yew feyde min şarê min zî bibo. Nika huqûqê însana yanî kurdî zaf zêde nêzanê rey dewlete de yanî dezgeyanê dewlete de daireyanê dewlete de huqûqê xo çi yo, rayîrê huqûqî zaf nêzanê. O semed ra zaf însana xeberî ne çîk ra çin ê. Eger kesê ke mi goşdarî kenê wa hem çî ku şinawenê wa der û dormê xo ra zî vacê. Nika ti zanê eno înternetî heyat bedelnawo, heme çî înternetî ser o beno. Tirkî de vanê e-devlet. Ê e-devlet her kesî ma vajê eger şîfreyê esta eşkeno biko e-devletê xo û uca de çend çî estê, çend rayîrî estê ke ma vaj xo qeyd bikero. Yanî yew tera ma vaj çî dewlete bi xo vizêrî badê ma vaj ê kombîyayîşê erdlerzî Anqara de tay çî da, malumat da, tay çî îlan kerd. Va ma wazenê afetzedeyan rê 10 milyonî ewk biker. Ê ke ma vaj wayîrê kî, kê xo terk kenê ma vaj pancas hezarî heqê ewkî ma bide. Ê ke wayîrê kî, kê xesar bîyo ma aşme 5000î ma mesrefê xerciraxê danê. Ê ke kirecî ma 2000î heqî nedanê. Eno dewlete bi xo îlan kerd va. Ê eger ti xo o ew e dewlet de muracaatê xo nêkerê ti nêşkenê biresê o heq. Ez wazena însanê ma her kes bieşko o ku zano, o ku nêzano derê dormê xo ra vaco, wa bimuso, wa e-dewlet şîfresî xo de wa muracaat bikero, wa ê huqûqê xo biwazo, wa uca de xo qeyd bikero. O yewna heq zî esto, mesela te ra vanê afetzade hak sahipliği başvurusu. Wa ê zî bikerê ke ma vajê o zî belkî nika nizdî ra o zî aktîf beno. Ma vajê dikanê esto, banê esto, çî esto axir wa muracaatê xo e-dewleti ser o bikero, wa xo qeyd bikero. Ti zanî zê verê cû dîlekçe mîlekçe çin ya, êdî darîyaya we. Her kes huqûqê xo e-dewletê xo ser o, uca pêro lînkî estê. Ê ke zanê wa ê ke nêzana nêzanêrê wa bimusnê wa qeyd bikerê. Ez zaf teşekkür kena seba ke şima ez kerda meyman û ez xo wazena seba ke ez rew veciyena şima destûrê Zaf bes war be seba malum Ez miletê xo rê tekrar ez vana ê ke şî rehmet Homa bi rehmê xo şah kero û ê ke merdimîne şî rehmet Homa sebr bido îna ê mexdûra rê zî înşala wa hêvîyê xo heyat ra nêbirnê heyat dewam keno însan senî ez vacî însanîyet maneno zê çayîrê payîzî payîzî to dî erd beno wişk zuwa ema wesar yeno ancî dinya newe ra bena û ez hêvîdar a yewna çîyo ke muhîm zî ez vacî o zî wa zerrê min de nêmano kek Îlhamê bi destûrê to bo. Nika ma min va ya panc şeş hezarî yan Diyarbekir de an nika 5500 ra zêde bîney gerek ke bêrê rijnayîş. Ez qayîl a ke muhendisê ma, zanayeyê ma, ma vacê ê ke nameyê miletî ser o eşkenê qisey bikerê, wa vacê ke eynû cayê a bîna de a bîna ancî biyo wareznayîş. Ema bi awayêko erdlerzî rê muqawemetê ci bibo. Yanî wa yewna bajar deşta de nêvirazê, deştî nêmendî. Yanî cayêko ma tede xela biramê, cayêko tede çandînî bikerê, cayêko tede ziraet bikerê nêmend. Yanî 20 serre bacû, 30 serre bacû, 50 serre bacû enê domanê ma, neslê ma yê newey çi wenê? Kotî ra nan anê, genim peyda kenê, nan wenê? O semed ra bajar wa cayê xo de biyo newekerdiş. Zaf pes var be. Enê vacî, enê davîst serranê peynan de eger bajarê Diyarbekirî cayê xo de biameyên newekerdiş, tirkî de ci re vanê kentsel dönüşüm, hende telefatî, hende mexdûriyet Diyarbekir de nêbîne û mumkun bi beledîyeyê Diyarbekirî eşkayne ma vacî yew însiyatîf bi o qeyde bido wedartiş, mehla bi mehla hîrê çar bîna birijno, hîrê çar bana birijno herinde de bînêka destqate virazo ema saxlem virazo. Feqet nîker tiya ra pey wa muhendisê ma, odayê muhendisan, odayê mîmaran, zanayeyê ma wa enê çî de dîqet bikerê, wa şarê ma zî enê çî de israr bikero. Banê ke rijnîyenê wa herindê îne de banî biyê viraştişê. Zaf pes var be. Xatirê xo şima re wazena. Zaf pes var be. Zaf silam û hurmetê xo nîşan dana. To rê zî emanetê Homayî bê bimanê weşîye de. Wes war be seba bara xo wes war be. Oxur bo to rê. Ew ka ji bo ku ji bo ku mîvanê me karê xwe hebû ew diçe ji bo em dixwaz ew heqê xwe yê axaftinê bila biaxife ji bo hinkî bû dirêj ve biborîne yani dor hinkî dereng hate lê dîsa ev çû em tenê man em dixwazin yani hete dûr û dirêj tu dikarî biaxifî. Pirsa min ji te re ew bû tu berê ez bawer dikim li komara mafê mirovan de xebitî bû. Li wir tecrüba te heye. Li wir tecrüba te heye çima min pirsî ev dema erdlerjê dema erdlerjê erdhêjandinê dor tê dora mafê mirovan. Alîkarî piştgirî ji bo vê tecrüba te heye. Gelo ev erdhêjê de erdhêja îroyê de piştî erdhêja îroyê de em bêjin. Yani ev alîkarî gelek her kes qala behsa alîkarî kir. Alîkarî dezge qala alîkarî kir, gelek gelek komel komelê sivîlî qala alîkarî kir. Dewletê din alîkarî li Tirkiyeyê şand ji bo erdhêjandinê navçeya erdhêjandinê. Ev alîkarî bi rasterast yani bi nêrîna te dikare bigihîşe jî an jî organîzasyon çawa bûye û kemasî çi ye? Navbera Kurdan de alîkarî çawa bibe? Tu dikarî derheqa vê ji bo tecrüba xwe li tecrüba xwe derheqa vê babetê mijarê tiştek bêjî yani nêrîna xwe ber me parve bikî. Pir rind bû kek Roşan qezî kir yani xeber da çünkü ew li welat e. Rast e, rast e, rast e. Û bi çavê xwe dît û problem pirsgirêk çi ne çi dibî çi nabî baş e bo seba min qet problem nine. Spas dikim, spas. Gotine xwe gotine niha ez hezar ez bawer dikim 1988 bû me rêxistina mafê mirovan yan însan hakları derneği li Sîrtê amade kir. Erê ez min rêveberiyê de cî girt. Du sal du sal borîn paşê ez bûm serekê. Şaxê bajarê Sêrtê min ew kar dikir û dema kurmancê me yê başûr li ber kîmyabarana rêvebiriya Saddam Bazdan Bakur ve hatin wê demê rêxistinan ser navê min alîkarî rêkirin. Ez siyarê YD bûm, rojnamevan bûm. Yekî Alman mesela paşê Dema ez hatim beriya 3-4 salan kesekî doktorkî me li Efrînê li min geriya me were hev re qezî kir xeber da wî min re got got li Almanya disekinî got min organîze kir me ew camêr rê kir mêrik bi ereba xwe heta Sîrtê hat heta ku li Sîrtê em çûn Qilabê Şirnaxê Uluderê em Ez nizam çend ciyan de leşkerên artêşa Tirk pêşiya me girtin. Kontrol, kontrol, kontrol ew kes bi xwe nava erebe de bû, Alman bû, nekanî artık tiştkî bikin. Me ew tiştên ki li Almanya hat, me bir geştan wan kesan, me da wan, navan de parva kir. Ew kesên ku were pêwîst bû. Paşê li Fransa Tirk lê kirin. Tirk tijî kurmanckî me rojhilat jî bi tirê re yek hat. Dema geştibûn Diyarbekirê xeber dan min, lawikê min ber singê me bû. Min girt çû ez çûm Diyarbekirê, min ew dema dîtin min ser kir bîrênek rêça lêxistinê li ser gepa wî camêrî kurmancê bû. Min got çi bû? Got banê min kir ez birim hundir li min xistin. Hêsa ke ta li Fransa radibî seba alîkariyê tireyê re yek tê heta welat li Diyarbekirê polîsên Komara Tirkan lê dixin zulmê lê dikin. Wek ez çûm Tirk kişandibûn cîkê ez Diyarbekirê başî nas nakim nizanim ku der bû. Ev tişten tişten nav tirê de wan tev de derxistin yekî yek kontrol kirin ber çavê min wan polîsên sivîl ev îskarpîn derxistin pê kirin û tiştên din li xa kirin vê carê dikeniyên sêrê min dikirin. Pêş de min fam nekir ki polîsên sivîl min got qey kesên ki bo heyva sura Komara Tirkan kar dikin ev kes in. Yani kontrol dikin kesên din in. Paşa yekî li wê derê sivîl hat cem min xelkê Diyarbekirê bû ez bawer dikim hat hêdika min re got got xwişkê vana tev de polîs in û gora wî diqet ke. Tu çi xeber dide û çi wek dike gora wî diqet ke tev de polîs in. Ev tişt ev tirk alîkariyê seba kurmancê me başûr rê kiribûn vî rêvebirên Komara Tirkan ya Diyarbekirê dest dan ser min nekaniye ez cutik kurik gore yan jî îskarpînikê nav de bigirim bidim wan kesên ku were pêwîste tev de dest dan ser. Paşê payîza nû Wê salê bû, payîza nûhtî yekê bû, li alê Naçivan hin tişt çêbûn, bi cayê min nûçeyan de xwend, got Komara Tirkan Naçivanê re alîkariyê dike, tiştan rê dike. Ev tiştekî seba kurmancê me hatin, wan tev de bo propaganda xwe li wan welatên din re rê kirin. Ya din wê demê Hayrî Kozakçıoğlu valiyê rewşa awarte bû. Belê. Ew alîkariyên ki wek madî hatin wan dest dan ser wan alîkariyan wan nadan kurmancan dema Kozakçıoğlu di Diyarbekirê veqetiya çû wî ev pere xwe re yek birin bo çi kar anîn bo koma dewleta kur min kar anîn bo kîjan rêxistinê bo çi kar anîn tabi em wî nizanin. Ew erê ew heqê kurmancan bû wan dest da ser Ev pere girtin xarabir heta çapemeniya Tirkan de jî ser vê mijarê hat nivisandin. Yani çapemeniyê de jî derket li Diyarbekirê perey penaberên Kurd û nedeye wan perekî derva seba kurmancan rê kirin nedeye wan xwe re yek girtiye biriye. Rewş ev bû yani gelek mesela wek dikirin însanê me bi xwe ji aynî îro çitan ew demê jî kamyonên xwe erebeyê xwe tijî dikirin ki herin bigihêjin wan însanê me û xwarinê bidin wan kincan cilan bidin wan ki ew ne li birçiyê nemirin yan jî li sermayê necemidin. Rê digirtin wan kesan nedikaniyan biben tev de ew tiştê xwe dirijandin vedigeriyan. Yan tiştê din çi bû? Yan me gelek tengasî kişand, me gelek tengasî kişand. Derman gelek zarûrî bû. Yan nedikanîyan dermanan biben, nedikanîyan tiştê din biben. Ha wê demê çi bû û Amerîka ew îmkan çêkir û nav helîkopterên xwe de tiştên ki pêwîst bûn dikirin fîleyan, dikirin nav turan davitin biyalî alîkariya milletî kirin. Yani mirinê xelas kirin. Herê. Rast e. Yani alîkarî dibe çawa organîze be? Yani ne ji dewletê, dewlet ev kirina xwe dike. Lê nava gel de, yani mesela ev rêxistinên Kurd, em bêjin sivîl, rêxistinên sivîl ê Kurd, welatperest, wî warî de, wî warî de divê çawa bikin? Yani organîzasyonekî çawa yani ez ti bîra min, yani ez difikirim ku heta ku organîz hemû orga welatperestî alîkar dikin, hemû rêxistinên Kurd ku navendekî çê nekin, temsîlkarekî, berpirsiyarekî çê nekin, ev organîzasyona alîkarî bi baş nameşe. Ji ber ku ev organîzasyon bi navê falan partî, em bêjin dewan partî, yani baş nameşe ji ber ku yani hinkî meriv pê şik dike, guman dike. Yani divê ev xey wek propaganda dike. Yani wek propagandayê partiya xwe nipişin. Lê cara yekem ev xwe bi navê hikûmeta Kurdistanê li wir Weqfa Barzanî yani navê xwe Weqfa Barzanî bi navê hikûmeta Kurdistanê hikûmeta Kurdistanê Başûr Başûr alîkarî li erdhêjan navçe Ercen bû. Ez çima dibêjim? Dema ku eger ki hikûmeta te tiştekî fermî be, dewleta Tirk nikare asteng bike. Yani bixwaze jî ev qas dikare asteng bike. Lê heta ku tu mesela tu komarekî, tu bêjin tu dezgehekî ye, komara te ye, ya jî komara te ye. Lê tu navê vê komarê ya navê komarê sivîlê tu alîkarî bikî, dewlet dikare mane bibîne yani asteng bike. Lê îcar cara yekem me dî bi navê hikûmeta Kurdistanê ev qas ambulans û ev qas alîkarî li Kurdistana Bakurê û heta Efrînê hat. Pir jî xweş bû, cara yekem pir jî xweş bû. Yani Nêçirvan Barzanî Barzanî xwe bû, ew jî xwe bû hat li Kurdistanê Entebê nizam çû ku derê li nava gel axifî. Dibe ku dewleta Tirk naxwaze. Nijadperestên Tirk jî eriş kir. Got va çi ye, vala çima tê nizam çi. Her kes tiştek ku lê me dî ku yani me dî ku eger ku tu xwediyê fermî bî yani xwediyê dewlet bî yani kes nikare wek te wek rêxistinekî muamele bike. Dewleta Tirk jî wisa bixwaze jî ne nedixwaze asteng bike. Hat alîkarî kir gelekî tiştekî xweş bû. Lê rêxistinên Kurd eger ku viya bike kirin yani wala jî kirin wala jî alîkarî kirin. Lê dema ku hinekî bû zêde dewleta Tirk dikare asteng bike. Yani dikare asteng bike. Li vê warî de divê em çawa bikin? Yani ez nizanim yani fikrê min ew e ku eg heta ku hemû rêxistinên Kurd yek navendekî yek temsîlkarekî çê nekin rewşa me yani heta alîkariya alîkariyê erdhêjandinê jî ne baş dibe. Yani yani ne gihane ev tiştê ku em dixwaze me ne ne tiştê ku em dixwaze me eger ku mesela hemû Kurd rêxistin ki bihata be hev navendekî çê bikirana wê demê tiştekî dihata veguherandin. Organizasyon baş çêdibû. Her kesî nedikariya astengî çê bike yani. Tu dibê çi? Yani ji bo tecrüba te ez dipirsim. Na çend ron roja her lerzandinê vir ve ez ser Facebookê takip dikim. Yani televizyonun kanalan ez ser nakim ser Facebookê. Min lawkê min ê mezin artêşa Swîsre de serzabitê genel kurmayê û bi sporê dersan dide. Ez îro lê geriyam. Min got tu nav artêşê de endamê vê artêşê ka zanînê bide min artêşa Swîsre çi dike bo xezeban bo felaketan. Got anê yê me şema ew e. Li vî welatî gelek şilî baran dibarî gelek caran herd xij dibî. Mesela caran dibî trafîk û qezayê mezin dibî yan çix tê, çix şape tê. Belê. Korayê te got me sê ekîb hene. Ekîb ya xelaskirinê ye. Ekîbek perwerde kirine bispor in, yê kantonan hene, yê federal heye. Yê ekîbekê danûstandinê ye. Komünikasyon, iletişim. Her dema xezebek çêbû û navbera meriyan da, navberiyan koman da bo ku gelek sivik were derbas kirin çi pêwîste wî dikin. Koma sisiyan got ya tenduristiyê ye. Ya tenduristiyê ye. Ev amade kirine tev de bisporin goriyan xelas dikin. Wê demê li dema ku xelas kirin çi pêwîste dikin û radikin nav konan yan jî radikin nexweşxanan û ew helîkopter bî ew ambulansê tiştê wî gora wî tev de hatine organîze kirin. Ya din got ku ewlekarî pêwîst bî komik jî seba ewlekariyê ev piyade ne ew jî komik dine ew jî amade kirine li ku derê çi pêwîst bî û her kanton pêş de yên xwe kar tînî. Dema kanton ser kir felaket zêdetir e tenê bi xwe bi kuveta xwe nikanî li hikûmetê li bernê alîkariyê dixwazî mijare wan re dibin gora wî hikûmet bîryar dide li kantonên din alîkarî tê rêkirin. Na em jî va me va seba me mînakî ke min jî çavdêrî kir. Mesela min alîkariya xwe rêkir Vakfa Barzanî re gora min hikûmetike dewletike cidî ye. Guman serê min de tune. Guman serê min de tune ez Mesela min zariyê xwe re du lawê min hene min du bûkê min hene min wan re mesaj rê kir. Min na konto hêsab numara tişt rê kir min got ez rê dikirim vê hêsabê hûn jî rê kin. Direk reaksiyonê lawikê min ê mezin hebû got dadê tamam em dixwazin alîkariyê bikin ew ê rastî bigihîşî şûnê ew însanê ku wan re lazim e. Ew ê rastî ev pere bigihîşî derdê wan û bîrnên wan ew ê melem bikin. Min got tamam ez kesên din re rê nakim, ez va rêxistinik baweriya min heye ez bi vana re rê dikim. Ez zanim ew ê bigihîşî min got min li ser min dî ez taqîb dikim cara yekemîn ew gihîştin wan dest avit birîndaran wan nan bir wan derman bir loma baweriya min bi wan hat. Min bi çavê xwe dît ki li herêmê ne. Keviya birîndaran in, nexweşan in, goriyan in. Niha yê me dema ev tişt çin tune bî normal e serê însanan de guman çêdibî. Tiştên din çêdibin. Yani ew ê kî çünkü gelek niha miletê me miletê Kurd milet gelek esîl e. Dema min ew netewên din nas kirin min serfirazê miletê xwe jî nas kir. Min fedekariya wan jî nas kir. Min tiştên din jî nas kirin. Miletê min miletekî birîndar e û gelek fedakar e û jinxas mêrxas têra xwe hene. Niha dema milet ku bi çanda xwe ney perwerde kirin gelek zahmet e. Miletê me bin sêvana şemsiye Komara Tirk da gir bûn şekîl girtin. Çiqas tiştê xirab yê Komara Tirk yê yani bo şexsiyetbûnê hene ser miletê me ji wan tiştan tesîr kirine miletê me jî bin wan tesîran de maye îro ke ew xanîkî xira dibin û yên Lazîstanê Pontusê yê Asya Piçûk nehatin çênekirin miletê me bi xwe çêkirin. Hûybûne diziyê, hûybûne xirabiyê, bê ahlaqiyê Qîmeta însan nemaye. Normal ke ew ke bifikriyane wan bi viyalî ew xanî çê nedikirin, ew xanî însanan ra nedibûn tirb. Bila pereyê xwe kar kin, normal e ta ku tîcaretê dike ew ê pereyê xwe kar bikin. Karmend e. Ama bila sedan kar neke pênce kar bike. Wan xaniyan, wan xaniyan milet ra nekin goristan, nekin mezel. Mijara alîkariye de dema xanî ev in, rê ev in, mijara alîkariye de jî însana re guman çêdibî. Em mesela dikanin her bajarî em rêxistinê were ava bikin eyn wek artêşa Swîsrê. Ha em dewletine nizam çi ne wekî sivîl em dikanin van rêxistina nav xwe de çêkin bajar bajar. Û welatê me herda lerzandinê bû ew ê bibî. Em nikan bibin vê carê bû xelas bû na ew ê disan bibî gora wî em pêwîst e însanê xwe perwerde bikin. Pêwîst em kadroyên xwe yê bi spor amade bikin. Li an li ew herama ke îro her lerziya bi sporê me hebûne ev felaket neda serê me. Ev rêxistinên me sivîl hebûne ser hikûmetê tesîr bikirina bikiriyana milet hişar bikirina. Em bi vî alî bi sed hezaran em bin wan xaniyan de nediman, bajarên me nedibûn goristan. Ev tev de mijara perwerdeyê ye. Bi rast însan siyasî bin, bi rast însan heqê xwe, mafê xwe wekî hemwelatî bizanin û rêxistin bi o demê dikarin tişkî bikin. Bila 100 milyon bin dema ku rêxistina wan tune nebîn, nikan tişkî bikin, nikan li hikûmetê tişkî bidikirin, nikan tişkî bigirin. Ew ku bi rêxistin bûna, tesîra wan hebûna, wan ew ê giraniya xwe danîne ser hikûmetê, ew bigotina em qebûl nakin. Tehlike heye, bispor dibin, kesên zanînê dibin, ew ê li vira her bilerzî pêwîsta hûn goreyê tedbîra xwe bigirin. An ew kesên ku daxuyanî dan dibên ew ê her bilerzî, o roj min ser YouTubeê gudarî kir, camêrek beliyê Kurd e, dibêje me çend caran got, me du dosya amade kir, me rê kir, dewletê qebûl nekir, ê ku rêxistinê me yê sivîl hebûna, bi zana bûna, tesîra wan hebûna, ew ê piştgiriya wî wan camêran bikirine îro û me rêş girê nedida. Îro em nediketin wî halî, tevda milet ketiye travmayek felaket. Belê. Ev ka yani tiştek gelek balkêş ku şewa ku tu te jî got yani welatê me li bin xeta li ser xeta erdhejî erdhejî de ye. Yani ev heta îro gelek erdhêja pêk hat. Lê wê bê dîsa jî erdhêja çêdibe. Ya pîspor dibêjin dibêjin yani ev welat ne tenê welatê me yani giranî ser welatê me em bêjin xeta erdhejî yani çêkirê ku dibêje yani eşkere dike dike dibe ku ev xet bin erdê dide bin kîjan bajarê ev qas dûr û dirêj heye. Her tim jî em dikarin em benda erdhejê ne. Tedbîr nehat girtin yani em yani ji bo wê min pirsî yani em ne dewlet in ez te re bêjim yani ji bo heta ku yani dewlet yani ev bi rastî karê dewletê yani heta ku yani pardon ez xetim tişkî bibim bîr nekim paşê paşê hûn jî bîr nekim pirsa xwe bibin niha li İtalya İtalya tenê her nalerzî li İtalya volkan jî hene beriya beriya sed salî rojavay girava Sîsîlê volkan diteqe bajarek bajarek anda bûye bajarek nav avê de maye xanî binî de havlê kirine birine rêj tune ha dîrokê de dinivîsinî li wê derê bajarek heye îro qet rêj tune dema volkan diteqe û pel tên tev de dibin. Mesela li Napoli wiya halî daye. Aleksandriya, bajarê İskender Aleksandriya li Misrê İskenderiye. İskenderiye. Wî halî daye. Na İtalya hem volkan heye hem her dilerzî. E peki va İtalyan çitan tedbira xwe dikirin, çitan xwe diparêzin. E devletin rêxistinên wê hene xwe amade kirine. Em bêjin çiya biteqê volkan teqiya. Gora wî xwe amade dikin teqiya ew agir û kevir û tên bajar binî de dimînin. Ke her lerziya hem pel tên û hem agir li çiyan de tê gora wî tedbîra xwe dikirin xwe amade kirine. Bajar bajar xwe amade kirine. Yani ew ê şuna ke 100,000 kesî bimirin em bêjin bi hezar milyon dikanê xwe xelas bikin. Şîlî çitan dike? Şîlî jî aynî. Şîlî jî bi vî alî felaket çêdibin. Xelk çitan dike? Çitana xwe diparêzin. Loma pêwîst e em van wala em nebin. Em sucdarin, em günahkarin. Xadê loma wer dike, tişkî wer tine. Ew qanûna xezayê. Bin vê herdê de û herd qelîşiye. Herd qelîşiye. Ev herda Afrika jur vetan dide ya vî alî Asya xarê vetan dide. Her xara cî vedike, her dilerzî. Heta ku normal ew ciyê ke qelîşinê bigêşin hevde û bibin yek. Em nikarin pêşiya viyan bigirin wekî însan va xade em sucdar jî ninin, gunehkar jî ninin, xade ceza nade me tişk wertine gora zanîne vana tişte pir normal in. Dibî aqil heye pêwîst em tedbîrê xwe bigirin. Tedbîrê xwe bigirin. Ha devletê me tune li bakur em vî alî de ama weke sivîl, weke sivîl em dikan xwe perwerde bikin. Weke sivîl em dikan xwe rêxistin bikin. Ev yani tune bû euro euro. Sibe em dikarin dest pê kirin, em bêjin em xwe em xwe amade kin. Ev ê navbera Çewlikê Kanîreş çêbî, xirabî ew ê çêbî. Ew viyalî disan heta Pilûrê Zerenike ew ê çêbî. A alê din ve li Mareşê çûbû alê Zeytûnê ve çû. Qet hêvî nedikirin ew dera qelişiya wêlê ve çû. Ev welatê me herda lerzandinê ye. Gora wî pêwîst e bajar bajar tedbîr werin girtin. A pardon na dikanin pirsa xwe bipirsin. Na na yani ka min jî wî got yani welatê me li ser xeta erdhejê de ji bo wê mesela em divê ev ya baş bizanin ji bo wê yani ji bo pêşerojê em bizanin ku erdhej dîsa dibe. Dîsa dibe wê bibe ha. Ha em dema ku tedbîr em qala tedbîr kir ê tedbîr dewlet karê dewlet e yani çawa karê dewlet e îro yani dewleta Tirkiye yani bandora dewleta Tirkiye ser welatê me ye. Ev yani çi bêje ev dibe. Yani mesela bi qanûnê xwe bi zagonê xwe çi dibe yew dibe. Yani ev ev tayin dike. Derheqa alîkar de jî, derheqa îmar û derheqa planê de jî ev şey dike. Rastî yani gumanê gelê Kurd û dewleta Tirk heye ku tedbîr bi zanayî nagire. Yani ev dixwaze bi devî me jî jî yani hundirê xwe de dixwaze ku ev kesê ku li ser Kurda her roj bomba baran dike Kurda erişa Kurdan dike çawa çawa dixwaze tedbîra Kurdan bigire. Guman ev e, pirs ev e. Ji bo wê divê em çi bikin? Em ji vî halî tenê tiştekî tê aqilê min ku hemû rêxistinên Kurd ji bo hemû rojên reş qet ku nebe hemû ji bo rojên reş ji bo rojên tengî û tengasî tiştekî wan bibe. Rêxistinekî wan bi hemû rêxistinan temsîlkar bike ku dema ku alîkarî bû kes şik û guman neke bibêje erê va ez dixwazim alîkariya bidim vê rêxistinê ji ber ku ev rêxistin temsîlkarî hemû Kurdan e. Eger ku ev bibe ev gotin te tê cî li ev temsîlkarî dikare mesela tedbîr bigire li gor quweta xwe li gor hêza xwe tedbîr bigire kampanya çê bikin nizanim yani perwerde bike heta ku dewlet bû yani heta ku bu xwedî dewlet heta ku bu xwedî dewletê îro tiştê ku çareserî ev ez dibêjim heta ku ev nebe yani wer parçe parçe alîkarî jî parçe parçe dibe piştgirî jî parçe parçe dibe ji bo wê min numûna Barzanî da yani vala xwedî dewletê bi navê dewletê alîkarî kir ji bo yani dewletî ji bo wê giring e jî yani ji bo wê bû. Evîn Xan ez gelek spas dikim em hatin dawiya bernameyê te tiştekî te jî ev Mîvanê me hêja jî tiştek gelek balkêş gotin. Gotina te dawî ku eye yani tiştek ku tu bêjî bêjî heye kerem ke ev hatin dawiya bernameyê. Niha ez dîroka me lêkolîn dikim. Dîroka me dinivîsim ez alê civak nasiyê de min lêkolîn kirin û kitap pirtûk çap kirim. Niha ev Partiya Îtihat Terakî dema ku ew hûn dest welat nebûn wan programa xwe çêkir gora peymana wan ê Tirkbûnê wan qira miletan hanîn dixwazin tev da netewên ku navê tixûbê de mane wan bikin Tirk. Şerê yekemîn şerê yekemîn de artêşa Osmaniyan ya Kurdistanê de wan 100,000î zêdetir kes cemidandin cemidandin. Enver Paşa re Enver Paşa re dibên te çi kir û 100,000î zêdetir kes mirin. Dibên me kî miriye kurmanc mirin. Na na ö demê de 900,000 Kurd li Kurdistanê derxistin. Armanca bû ejmara Kurdan gelek bû. Tedbîra xwe girtin Kurd nebin xwedî dewlet loma Kurd li Kurdistanê dûr kirin. Kurd maf kirin şerê yekemîn de mal mulkê Kurdan girtin, pereyê Kurdan girtin, canê Kurdan girtin. Dema ev 1925 de ev qanûna nû derxistin ö demê disan bi hezaran Kurd sirgîn. Here ev Kurdên ku alîkariya İttihat Terakî kiribûn ya Kemalîstan kiribûn ev Kurd bile sürgün kirin ev Kurd. Ev Kurd jî sürgün kirin. Tu alîkariya vî dewletê bike, vê rejîmê bike, tu hember vê rejîmê cî bigirî. Pa encam yeke dema wan karê xwe xelas kirin teva dibî. Ve ejmara ciyeke her de jiya. Min yani min cîkî da gudarî kir dibên 7.5 milyon kes hebûn û parlamenter mebûs vadivartin. Dibêjin 6 milyonê wan yên hikûmeta îro bûn rê didan wan. Rê didan wan. Yani tu hember wan bî, tu wan ra yek bî heta ke karê xwe pêk aniyan rûyê te re dikenin dema kar xelas bû pinêlê te dixinin. Na milete me bi rastî fam neke ber çend sal in ev bi spor dibin ew ê li vê herêmê her bilerzî. Ew ê gelek xirab bilerzî. Vana bi vergiya ki milletê me dide, pereyê ki milletê me dide vana çûn li Afrîka, çûn li Balkanan, çûn li Asya mizgeft çêkirin. Pere nava millete bilav dikirin, perê milletê me normal devletek sosyal, devleteke hez insanan dike pêşta tedbîra xwe digirt xanî ava dikirin. Millet wan xaniyan derdixist yan ji xaniyekî tam rind nebûn, kuvvet didan wan, hustinên wan rind çêdikirin. Tev de bi kontrol rêyên nû çêdikirin, balafirgeh çêdikirin, helîkopterê xwe amade dikirin. Tiştek nekirin, hêviyê man, hêviyên man her bilerzî agir bikevî mala kurmanca çend hezar mirin karê wan in ê ji me re Kurdan kêm dîbî qet wan re ne derde loma her lerziye derneketin xwe nekirin herin bîmin bila birîndar tev de bimirin hêsak welatekî normal de va kar nabî bêrêzî li İsraîliyan kirin, Almanan kirin, ya Avusturya kirin, ya İspanyol kirin, xelk vegeriyan çûn ew hatin canê me xelas kirin, gotin canê me tehlikeyê de. Dikanin ziyanê bidin me me bêşinin, em nikarin karê xwe bikin vegeriyan çûn. Çirkin insanê me daha euro bin wan keviran dane, mal helişiyanê insan Meryem me bin dane ev aletên giran wan keviri daran betonê radikin wan dikujin. Yekî xweşmanê bine wan jî dikujin. Ha ew ê wan jî bikujin ew ê çiqa zêr zîve wan malê wan heye wî jî bigirin. Yek manê te ser kir sibe ew ê endamên DAIŞ'ê niyê din ew rêxistinên fanatîk ew jî hanîn li te ser kir hanîn li wê herêmê wan re mal çêkirin dan wan tev da kirin Türk, Türk İslam haydi. Evet. Belê gelek tehlikek din pardon tehlikek din ev na tehlikek din heye dema wer de ev salim derdkevin salim ev kes mirine tev li ortê çend rone û hayvan mirine bin wan helşandine andarê yani tehlikek mezin ce ev salim derkevî û xirabî tesir ser hemî zindiyan çêkevire. Belê. Erika gelek spas dikim ji bo vê axaftinê balkêş yani ez bawer dikim temaşevanê me hêja jî gelek îstifade kir vê axaftinê de ez bawer dikim carekî din ji bo babetekî din ez dizanim tu lêkolînerî û pirtûkê te jî hene yani ev ji kêmasiya ku heya îro me her du yani ser vê jî em neaxifî Pêşerojê de eger ku em firsendî em rojê dîsa ji te dawet dikin dîsa em dikin tu bibî mîvanê me em ser wan jî wan ser jî biaxifin. Gelek spas dikim ji bo dawetiya te heta carekî din em hevdû bibînin. Ez jî spas dikim serê me xweş bî. Ez me te serê me xweş bî. Ev netewên din ki welatê me dane bila serê wan jî xweş bî. Ne tenê kurmanc mirin li netewên din jî li baweriyên olên cuda helbûn gorî dilêm deşî rastî dilêm deşî. Belê gelek spas dikim. Temaşevanê hêja em hatin dawiya bernameyê çawa ku hûn jî guhdar bûn du mêvanê me gelek derheqa erteca û der û dor devî mijarê te tiştên gelek balkêş gotin. Lê canım benim nikare tiştek çi bibêje yani vate diqede îro roj roja pişikiriye roj roja hembêzkiriye roja reş e û em şînê dane. Em bawer dikin ev roja jî ev roja jî derbas dibe lê em dersan jî bigire dersa ku em bigirin divê em ne serê roja teng û tengaçiyê de rojên fireh de gerek. Divê em yek bin, dost û dişmenê xwe nas bikin, derdê xwe em bi xwe dikarin derman bikin. Heta ku em derdê xwe derman nekin kesê din nikare û naxwaze jî derman bike. Bi vê daxwaziyê hûn xêr û xweşiyê de bimînin. Heta carekî din, heta bi mijarekî nû û mêvanê nû xêr û xweşiyê de bimînin. Êvar baş.